Hawlatî vediguhastin û di heman dem de otombêlên barhelgir û dîsan pasên neferhelgir jî rê bi wan nayê dan û otombêlên Iraqî jî yên ku ji beriya niha mameleyên xwe temam kiribûn rê bi wan jî nayê dan. Di niha de li vê gorepanê ji beriya çend xulekekan jî hejmareke zaf ya otombêlên Iraqî li vê derê amade bûn û fermanberên Komelgeha Îbrahîm Xelîl tên ji wan re dibêjin her kes serpişk e ku biçit lê Li gorî ew pêzanînên dest me ketin di niha de hemî ewên ku derbas bîne li Silopiya mane asê an ku ji Silopiya derbas nebûne rêkên derbasbûnê gelekî bi zehmet in. Li gorî pêzanînan heta niha jî hatin û çûn wê derê qedexe ye û dîsan jî di nava Komelgeha Îbrahîm Xelîl de jî bi hawlatiyan dihête gotin ji wan re tê şirovekirin ku eger derbas jî bibin li Silopiya rê nîne û li gorî Ewan hewlatiyên ku bo me behs kirîn beşeke wan hevalên wan kesûkarên wan niha derbas bûne û li Silopiya ne li gorî peywendiyên di navbera wan de hene niha de li Silopiya mane asê û nikarin derbas bin. Niha ez li ber deriyê Gumrika Îbrahîm Xelîl im. Hinek ew hewlatiyên ku ev mayê sê rojan e bi taybetî ew di nava pasan de bûn li ser evan cadan radizan biryar dan derbas bibûn hinekê din jî di niha de li van dewroberan Di nava baxçeyan de û dîsan jî di nava gorepanên panzîxaneyên qeza Zaxo de mane û li benda wê çendê ne ku rê bi otombêlên pas jî bêne dan ji ber ku ew dibêjin ew hinek ji wan li başûrê Iraqê û naverasta Iraqê û dîsan jî parêzgehên din Herêma Kurdistanê hatine û bi wan kompanyan re rê ketine ku pereyên xwe dane û dixwazin bo merema geştê hinek jî nexweş in hinek jî dixwazin rêka Tirkiya beref Ewropa Qesta Ewropa bikin. Di niha de her aliyek çavreyê wê yekê dikir ku êdî bo demê çendê ev rênmaya ku bi otomobîlên taybet wê berdewam bin yan jî kengê wê rê bi otomobîlê dî jî bê dayîn nayê zanîn. Em jî berdewam di peywendiyê de ne bo hindê ku pêzanînên dirust dest me bikevin lê diyar dê te dîtin di niha de hawlatî qesta vî cihî dikin û hinek jî diçine nava komalgahê de û hinek jî mane li benda biryara dawiyê ya Welatê Tirkiye. Nizam eger derfet hebitin hinek yek ji wan hawlatiya li vêrê amade ez dixwazim zardevî bizanim carê ji ber çi hatiye vê derê û li benda çi ye û çi ji wan re hatiye gotin. Yek ji wan hawlatiyan vê derê eger tu nêzîkî min bibî bo min behs bike tu xelkê kî ve û bo çi hatî vêrê û ji ber çi û çi ji te re hatiye gotin. Belê zor spas bo kanalê NRT ku ev rike bi şêwekê mubaşir Rewşa gumrika Îbrahîm Xelîl ya Sinûrî nîşanî xelkî datin. Bi rastî ez nehatîme ku bibûre min negotibû te jî ez nehatîme ku derbazê Tirka bim. Lê bi tenê min hindek karê taybet hene li gumrika Îbrahîm Xelîl. Tu wekî welatiyek di niha de dibînî ku gelek hawlatî li vê derê ji beriya niha derbas jî bûn hinek jî westa li vê rê rawestane. Vebûna gumrika Îbrahîm Xelîl û meşandina karûbaran asayî bûye yan jî mîna hinek hewlatiyan behs dikir di nava komalgehê de jî rê bi hewlatiyan nedihatan? Bi rastî min peywendî digel hevalekî hebû beriya du rojan derbas bibû. Li sinûrê me derbas bibû lê li layê dî mabû rêk pê nedabû li şilayê Tirkan ver rêk pê nedabû. Lê piştî hingê ku şilayê Tirkan ver rêk hatiye danan bi tenê gehiştiye Silopiya. Wişta derbas nebûyne û ez bawer im li dîv pê zanînê wî dayîne min li Silopiya rêk pê nehatiye dan derbas bît. Belê dixwazim amaje bi çendê bikim di niha de hejmareke zor ya welatiyan di nava baxçeyan de mane ji ber ku rê bi wan nayê dan di nava evê gorepanê ya ku li pişt min diyar e bêne li vê rê rawestin. Di nava gorepanên panzîxanan de mane û gorî ew dibêjin li benda wê çendê ne ku rê bi pasan bihê danê. Dixwazim yekî amaje bi xaleka dijî bikim ji xala xala sinûrî ya Xabûr ku aliyê Tirkiye ne heta ku digihe Silopiya li gorî pêzanînên destmeketî nîzîkî 3000 otombêlên hewlatiyên Tirkî yên Kurdên Bakurên Kurdistanê di niha de Otomobîlên xwe bi cih hiştine û dest bi grevê man girtine û daxwaza rawestandina operasyonên welatê Tirkiye dikin eger ne li gorî ew amaje pê dikin derbazî herêma Kurdistanê nabin. بەڵێ فاروق بە پێی زانیارەکانی تۆ ئەو ئۆتۆمبێلە بارهەڵگرانەی کە ژمارەیان هەرێمی کوردستانە بۆچی ڕێگەیان پێنادرێت کە بچنە خاکی تورکیا یاخود دەربازی سنووری برایم خەلیل ببن؟ گوێت لە منە فاروق؟ ببورە دەنگ درستایی نەهاتە من ئەو ئۆتۆمبێلانەی کە ژمارەکانیان هەرێمی کوردستانە بۆچی ڕێگەیان پێنادرێت بچنە خاکی تورکیا؟ Belê, li gorî ew pêzanînên ku ji me re hatine gotin, her çend e lêdwan û daxuyaniyên fermî ji aliyê serpereştanên Komelgeha Îbrahîm Xelîl ve nahêne dan ji ber ku ew dibêjin li gorî rênmaya nikarin vê yekê bêjin. Belê em berdewam di peywendiyan de ne û ji hinek çavkaniyên taybet pêzanîn dest me dikevin. Hikûmeta Tirkiye, welatê Tirkiye ev rênmaye derkiriye ku bi tenê otomobîlên biçûk yên reqemên wan Tirkî ew evan hewlatiyên ku sê roje li van dira bûne veguhêzin bo Tirkiye û ji wêrê jî tê gotin ku wesa tê çaverêkirin hemû bihêne civandin û bihêne komkirin û bi rêya eskerî û bi rêyên taybet bihêne derbaskirin ji Silopî û Cizîrê lê ev yek heta niha rûy nedaye. Yanî Rega rega pênedaneke katiye. Di van du sê rojên borî de bo ev bo cara siyê ye dergeh tê vekirin û her sê caran jî demkî bûye. Di niha de jî ev biryara henê ji demjimêr 7:30 şeva borî heta niha rênmayê.